هەلبەسڤان و ڕەوشنبیرê Kurd Hamed Bedirxan yek û navê xwe bi tîpên zêrîn di navmêjoya Kurdî de tomar kiriye, ew jî ji ber xizmeta wî ji Doza Kurdî û Pirtûkxaneya Kurdî re ji ber xebata xwe çend caran rastî astengiyan hat. Helbesvanê Kurd Hamed Bedirxan ji dayîkbûyê sala 1924 li navçeya Şiyê li Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi malbata xwe re koçber bû, berê xwe dan Tirkiyê. Li wê derê dest bi xwendinê kir qonax bi qonax ta ku derbasî zanîngehî bû û bawernameya wêjeya Tirkî bi dest xwe ve anî. Ji ber hezkirina wî ji xwendin, zanyarî û zanîna zimanan re, derbasî peymangehê bû û zimanê Ferensî xwend. Helbesvanê Kurd Hamed Bedirxan piştî ku zimanê Ferensî xwend berê xwe da Ferensayê, lê careke din vegeriya Tirkiyê ji ber çalakî xizmeta wî ji Doza Kurdî re û mafê gelê Kurd û baweriyên wî li Tirkiyê hate girtin. Piştî ku serbest hate berdan, Rewşenbîrê Kurd di sala 1947 de biryar dide vegere li ser zêdê xwe û xebat û xizmeta xwe li Efrînê berdewam bike. Lê belê ji ber ku Efrîn nîzî sînorê Tirkiyê ye. Heta ku helbesvan Hamed Bedirxan li ser zêdê xwe bû, astengî ji alîmîtê Tirkî ve jê re dihatin duristkirin. Ji ber vê yekê, careke din neçar bû ji zêdê xwe derkeve û rêya xizmeta xwe ji Doza Kurdî re li devereke din berdewam bike. Vê carê berê xwe da Şamê. Li Şamê hejmarek Rewşenbîr, siyasetmedar û helbesvanên Kurd nas kir. Mîna Celadet Bedirxan û helbesvan Cegerxwîn û Dr. Nûreddîn Zaza û Reşîd Hemo. Rewşenbîrê Kurd Hamed Bedirxan xwe dan bêtir ji 30 dîwanên helbestan e. Ew dîwan bi her sê zimanên Kurdî, Erebî û Tirkî ne. Piştî xizmet û karê wî di 29 Nîsana 1996 de koça dawî kir û li zêdê xwe li navçeya Şiyê li Efrînê bi xakê hate spartin. Lê tevî derbasbûna bi 10 salan li ser koçbarkirina wî hîn di navê gelê xwe de amade ye û nehatiye ji bîr kirin.